سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برام، ئەز گەلەکی خوشم من دەست بکەن بە وەکە بێژێت بە شێ دووە ی سیرەتا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام. ئەو بەشێک و ساڵان و بۆری دەماغ و بۆریان تێ دەبوون. پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ژرۆژە بۆ خودی تعالی ئەو دا حتا هات دەما کۆچبەریای ناکەدا بۆ کۆچبەر بوون لە مەکەیە بۆ مەدینەی. ئەمێ دەست پێکەن إن شاء الله. بێجارێژی وەکو مەگوت سیرەتا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام چما بخوێنن، چما سیرەتا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام مەهل بژارتیە دنابێنە سیرەتا هەموو کەسێن دنیایدا. پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام کاری میناکێ، کاری پێغەمبەر حەداکێ خوا ژمەرە وەگەر بێ دەلیل و مەصدەرە و رێبەریە ji bo xatirê ku em ser ya dînê xwe bimeşin, ser dînê îslamê, ser tealîmê îslamê. Ji ber ku karê Pêxember aleyhî selatû weselam, karê wî û gotinên wî mesderê duwane ji mesadirê teşrî'a îslamî. Mesadirê me bil'adê mesadirê teşrî'a îslamî Qur'ana pîroz e. Pişt re ya duwa sîreta sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam. Û sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam wek ulema وقد بيجن تانا الناس كرن بيجن السنة النبوية كل ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية بمقتضى الرسالة صلى رسالته صلى الله عليه وسلم. چ گوتنە، چ کارێک، چ تەسەڕوفێک پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام دەرکردیە ji bo xatirê bidê xuyakirin ji me re eno îslam waye, vî şiklê heye, vê şêweya heye, dibête mesderek ji mesadirê teşrî'a îslamê, nabelê mesderê duwa ye û mesderê ewil jî bê wê nake em nikarin teamulê pê bikin. Yanî Qur'ana pîroz em nikarin teamulê pê jî bikin, dû vê jî bimeşin ille ku em zehdibe sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam çawa ye, ji ber ku sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam tefsîra û şerha û zelalkirina ji Qur'ana pîroz e. Hedeta ku îro xêr û selamet em dest pê kirin di jiyana Pêxember de aleyhî selatu weselam koçeriya wî got koçber bû. Ji Mekkehê çû Medîneyê. Got em zanin berî gelî bira berî berî mesela çîroka koçberiya Pêxember aleyhî selam û hicreta wî nake. Em ê lefza hicretê bêjin ji ber ku hicret bêtir mutedawil di nava misilmana de. Berî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku ku pê rabû ji Mekkehê çû Medînê, tarîx ji misilmana re nebû. Tarîxeke rojeke ji roja weke bê tiştekî ku li gor wê nake bê berî û piştî nebû. Baş e misilmana û tehdîden zemanê Umer ibn Xettab Xwedê jê razî bê ev roja hanakê weke dibêje dibê tehdîd kirin ji bo xatirê bibe rojeke nîşan di tarîxa misilmana de. Û jingî heta ku roja me îro ku dênê we lê bê tarîxa hicrî ya mu'temed li cem misilmana. Filan rojê filan heyvê di hicreta Pêxember de aleyhî selatû weselam û filan salê de. Eger ev hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam eger ne rûdaweke û hedefeke zor giring be di tarîxa misilmana de ew ne tehdîd nedikirin ji bo xatirê ku eno bibe tarîxa misilmana. Yanî ku em pirsyarek ji xwe bikin çima roja mîlada Pêxember, mewlida Pêxember aleyhî selam nebû tarîx? Çima roja destpêkirina Qur'ana pîroz ne roja tarîx bû ji me re? Çima roja întisara misilmana ku serkeftin di şerekî de weke şerê di me'reka Bedrê de Bedrê de li ser Qureyşiya ku serfiraz bûn çima nebû rojeke tarîxî? Çima hicreta Pêxember aleyhî selam ke ji Medînê ji Mekkeyê çû Medînê misilman û Umer extiyar kir ku bibe weke dibêjin bê nîşana tarîxa misilmanan. Ême dema ku em bixwînin di hicreta Pêxember de aleyhi selat weselam ji destpêkê esbabê vê hicreta hanakê. Piştê ku em werin ev hicreta hanakê weke dibêj gavên wê ji dema ku biryar da ku hicretê bike heta ku giha Medînê. Piştî ku em bisekinin netaicê wê çi ne? Dwayî ku em em fêm bikin ino ew dirûsê ke sîra nebewî em îstîfadê jê bikin çi ne? Em ê hingî bikin qenaetekê çima Umer hicra Pêxember aleyhîsselatu weselam hilbijart ji misilmanan re ku bibe roja mêjû, roja tarîxa misilmanan ku ino ku tê pênaskirin. Gelî bira di di dirûsê borî de di beşê ewil de em gelekî ser sekinên jiyana misilmana di Mekkeyê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi qasî dawa misilmaniyê li Mekkeyê kir, li ehlê Mekkeyê kir. Çi qasî bi weke dibêje nêzîkî wan dibû. Û ji bo xetê wê dawana ew diezibandin û eshabî diezibandin. Bi ser wê nagê de ehlê Mekkeyê qebûl nekirin misilmanî ke di jiyana wan de weke divê bibine misilman bi geştî. Em behsa Mekkeyê bi geştî dikin. Lê belê misilman gelek bûn misilman Pêxember aleyhi selam bi delîlê û ê ku koçber bûne eslin ehlê Mekkeyê bûn koçber bûn çûne çûne Medîneyê. Lê belê sedem û sebeba ewil ku bû sebebê hicrê ku ino ehlê Mekkeyê weke dibê qebûl nekirin ino Mekke bigê bibê bageha Îslamê û cihê ku Îslam jê derkeve dinyayê de. Qebûl nekirin ku ino Mekke bibê hêlîna Îslamê. Pêxember aleyhisselam selam ji bo xatirê ino Çavê xwe geran û li herê devera ketî û li bîra we ye gelî bira wextê ku me got wextê dema ku hîsar dayîne ser misilmana û ehlê Mekkehê û muqataa wa kirin wan nema dan û standin ew gul hicret ku dest pê kirin berê xwe dane Hebeşê çûne cem Necaşî. Li wê dê Hebeşe dûr bû, erê pêşwaziya we hat kirin, istiqbala we hate kirin, gelek weke divê misilman pê xweş bûn, bes gelekî dûr bû. Piştre Pêxember aleyhî selatu weselam berê xwe da Taifê, deqena herê Taif, ew berî bû çû Taif deqena ehlê Taif ta dibixê hêlî misilmaniyê re. We dît bê ehlê Taifê çi pê kirin, pêşa wî sekinî û da li ser piştê û berdanê de û bi kevra lêxistin. Piştre heta ku Xwedê Teala ji pêxember re yesran û jê re pêk anî ew ehlê Medînê, ew şeş kesê ku ji ehlê Medînê bûn hatin di Bey'etî Eqeba de ser destê pêxember bûne misilman, piştre çûn vegeran, vegerane Medînê. Piştî salekê sala dît mûsimê hecê diyarî da vegeran guwayê bûne 12 kes, piştre vegeran dîsa hat mûsimê peyram guwayê bûne 73 însan zilam û pîrek. Di wî wextî de Pêxember aleyhî selatû weselam dilî wî xweş bû ino hêlîna misilmaniyê rûda cihê wê hate xuyakirin. Û piştre me got jî ino Mis'ab bin Umêr ji wa re şiyan û ser destê Mis'ab bin Umêr di demeke gelek hindik de weke dibê gelek ji ehlê Medînê bûne misilman ne newlo tenê lê belê mesûl û serokên eşîrê di Medînê de ser destê Mis'ab bin Umêr bûne misilman. Û di dema ku hatin ew 73 kes hatin cem Pêxember aleyhi selam, teber 73 kes hatin lê belê di Medînê de di wî wextî de dihate gotin gomanek ji Medînê nema illa Îslam ketiye de, misilmanî ketiye de, derbas bûye de. Yani weke dibêjin dibê ew ew erdeha pêk hat jê re hazir bû. Û dema Bey'et el-Eqebeya dua çêbû, ew Bey'et el-Eqeba dua got tê de, ehlê Medînê soz dane Pêxember aleyhî selatû weselam, Ino ya Resûlallah em ê îstiqbala te dikin û pêşwaziya te dikin di Medînê de û Medîne wê bê hêlîna te û em sozê dine te ku em parastina te bikin û dîfaa te bikin û pêşiya dijminê te bisekinin weke ku em dîfaa zarokê xwe û pîrekê xwe dikin. Piştî ku Pêxember aleyhî selatû weselam ew hêlîna helakê li cem wî pêk hat. Û ew şiddeta ha, ew weke bêzehmetkêşiya ha di Mekkeyê de zêde bû. Emir da sehabê xwe got ino koçber bin. Û berê gelî bira ehlê ehlê Mekkeyê ji sehabê Pêxember aleyhî selam her çûn û dihatin û digotin digot ya Resûlullah me em dernekevin. Yani nebe tehmûl kirin ezabê ezabê ehlê Mekkeyê de. Tehmûl nekirin. Em derkevin. Em derkevin devereke Xwedê de bihemênin. Her Pêxember aleyhî selam û selam yani wekî emr wê kir sebrê. Emr wê kir got sebrê bikişênin. Sebrê bikişên ê berî we ê berî we ji etbaê pêxemberan laşê wan laşê wan dihate dihate xeran xeran xerantin bi bi şeyê ji hesin û sebrî ê we tiştekê gunatiya yani gelê min ev jî ji ber bibe weke dersekê eno daimen çi qe ezabê got weke dibêjin weke dibêjin jiyana xwe dixelênin Gotê xelkê xeyrî xwe bizêne lê belkî tu bibînî wela wê tu xêrê de yî hê ya te gelek xweş e. Tu muqarena xwe bi xeyrî xwe re bikî tê bînî ku tu di ni'metekê de yî. Lê belê ew sehabe ben insan ben insan mutezibîn. Weke dibêje dibê yanî û li wan jî dijwar kirin û tê bîra û gelî bira we ehlê Mekeyê çi kirine ji Al Yasir. Di beşê ewil de hingî me behs kir nû çi çi edab dane Al Yasir û çi edab dane Bîlal û çi edab dane Xubab û çi edab dane Amar bin Yasir jî yani Silmana gelek edab xwarin. Ne tenê êgo zêwa dixwarin lê belê berdewam bû û dirêj dibû heta digiham Ew kesê ku ehlê we û dostê we û eşîrê we dû vanê jî ew jî edab dikin. Ê wekû Ebû Bekir, ê wekû Umar, ê wekû Uthman ew jî eger dibêjin bê edab dixwarin ji ehlê Mekkeyê. Gelî bira Weke dibê terbiya Pêxember aleyhî selatû weselam ke ji roja çê bû heta ku wefat bû her demek ku ser jiyana Pêxember derbas bû Xwedê Teala ew terbiya her dima her ew terbiye berdewam bû. Yani hicra Pêxember aleyhî selatû weselam weke dibêjin bê mehetek bû ji mehetê terbiya Xwedê Teala ji Pêxemberî wî re. Ji ber cemî'ê pêxemberan cemî'ê pêxemberan koçber bûne. Ku em werin jem bavê pêxembera Îbrahîm el-Xelîl bisekin. Îbrahîm el-Xelîl ku bû û ji ku ve derket. Îbrahîm selawatê Xwedê ser bin. Rihayê bû, Orfayê, an hat bi Orfa Tirkiye, mentiqa Ruhayê, cihê mîlada weke dibêje dibê û ehlê Îbrahîm el-Xelîl bû. Li wê dê dema ku xwestin ku wî bişewtînin û bixine xistine mencenîqê de û avêtine nav agir û Xwedê Teala ew parast, Xwedê Teala emrî dayê û koçber be. Ji wê de derketiye, ji Urfayê derketiye, hatiye Xelîl, Filistînê, bajarê Xelîl, ser navê pêxember Îbrahîm Xelîl çêbûye. Û li wê dê maye, piştre ji wê dê koçber bûye çûye Misrê. Û li Misrê jî Xwedê Teala weke dibêje dibê jiyana înakê parast, dema ku Firewn weke dibêje dixwest ku bela xwe li pîreka wî Sara bike. Û dema ku Xwedê Teala ew parast û ew hemand û û ê Firewn di cihê wî de cemidan, zanîbû ku ev pîreka pîrekeke mubarek e nikare nêzîkê bê. Ne bêje ev ola dev jê berda, ne bêje weke dibêje dibê qîmetê wê jî girt û hediye jî hediye jî cariyek dayê de navê ne Hacer bû. Dema ku Hacer û Sara û Îbrahîm vegerane vegerane Xelîl li wê dê wextê ku zarok jê re çênebû ji Îbrahîm re çênedibû ji pîrgayî Sara rabû Sara gotiye ku Hacer ji xwe re bêne. Belkî Xwedê Teala Xwedê Teala kurekî bidê te. Û zewica ji xwe re xiste jin ku Xwedê Teala Îsmaîl dayê da. Û vîca hewîtiya pîreka tehmûl nekir Sara ku Sara ku Hacer û kurê dûrî bixe. Hemû ders bûn gelî bira hemû ev ev ehdatê ku ji pêxemberan re çêbûn hemû ders bûn. Îbrahîm rahiştin Sara û û Îsmaîl birine. Û cara siya koçber bûya û berê xwe daya Cezîra Erebî heta ku li Mekkehê maya. Mûsa aleyhîsselam Mûsa aleyhîsselam wextê ku dema ku yek ji eşîra yek ji ji eşîra Firewn pevçûn ew jî rabû çû ser ê eşîra xwe re hat şeqa bikin êdî xist êdî kuşt. Xwedê Teala me emrî da digot yalla baz bike wê te kujin. Ew jî koçber bû. Berî wana ê tevdika gelî bira berî Îbrahîm berî Îbrahîm û berî Mûsa Nûh aleyhî selam dema ku weke dibêjin vê eşîra wî û ehlê wî îman pê bawerî pê neanîn û gemiya xwe çêkir û gemiya xwe sar bû û tofan çêbû Xwedê Teala weke dibêjin vê ew jî ew jî koçber bû. Ev sunneta pêxembera ye. Xwedê Teala xwest ku pêxemberê wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ew jî ji wê qedehê vexwe, qedeha ku weke dibêje divê pêxemberî berî wî neke bixwar. Ew jî rabû weke di sebebek bû, sedemek bû ji sedemên hicreta pêxember aleyhi salatu vesselam. Gelî bira Ev sedemên ku me behs kirin weke bi sebebin reîsî ne. Em nabêjin weke dibêjin bi nekevkî weke dibêjin giring in. Lê belê dema ku em şerîa Îslamê weke dibê temaşa bikin û meyzin. Eno ev şerîeta henakê ne bes îbadet in û nimêja û rojîya welat qenc bê û di derewa nekê û di diziyê nekê ema ha yanî ne bes mehsûret îbadet û exlaqa tenê de. Lê belê ev şerîete ha dema ku Xwedê Teala daxist li ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam eqîde ye û ehkam in. Eqîde yanî baweriya bi Xwedê Teala, bi pêxemberê wî, bi kitêbê wî, bi melaîketa, bi roja qiyametê û bi qeda û qederê. Ev eqîda misilmanê ye. Ne bes tenê exlaq e ku cemî'ê exlaqê baş ji bo xatirê pêşketina heyata însan û jiyana însan û weke dibêje divê bibe sedemek ino jiyana komelgehî baş bike ew exlaq emir kirine. Îslam ne ew tenê ye. Baş e eger îslam ne eqîde bê û ne exlaq tenê bê nexwe çi ye? Beşê dua ew beşê ke gelekî muhim e ku ev hicreta Herakî ji bo wê çêbûye. Gelî bira Îslam wek me got eqîde û exlaq û ehkam e. Ehkam çi ne ehkam? Ehkam ya ku dibêjinê de dibêjinê de di ilmê îslam dirasatê îslamî de dibêjinê de eş-şerîa. الفقه الفقه الإسلامي الشريعة الإسلامية يعني أحكام إسلام ئەم ئەحکامیها سەر چار بەشە هاتنە قسمانە بەشی ئەول ئەحکام العبادات ئەحکامی نوێژ ئەحکامی ڕۆژیە ئەحکامی حەجی ئەحکامی زەکات و بخێر و سلامەت دەبات ئەم بەردەوام بکەن ئەمێ بزانبن ئەنو ئەم ئەحکامی هەنە گەلەک شفا ئەحکامە لەسەر مسلمانە وەگەر بێ فەرد دەبوونە إلا المدينة يعني المكة سەر مسلمانە فەرد نەبوون لێ دەما گۆ چوونە مدینە ئەم ئەحکامی هەنە لەسەر مسلمانە فەرد بوون ئەحکامی عیباداتە پشترە بەری گەلی برا ئەحکامی معاملاتە هەنا ئەحکامی معاملات چیە دێنێ وەلێ بێ ئەحکامی عیباداتە گەلە جوانە خاصة وەگەر بێژن بێ نوێژ و ڕۆژی و حەج علاقەتە ئینسان خودی تعالی رێ و بو زەکات علاقەتە خودی ئینسان خودی تعالی رێ لێ بەلێ علاقەتە ئینسان جد کەوێتێ دەبێجا پشتر تێ بەشێ دووەش بەشێ ئەحکامان بژن بێ ئەحکام المعاملات ئەحکام المعاملات چنە ئەو جی دبەشن بەشێک ژی علاقەتا تە مالباتا تەرەیە گوت بژنن بێ ئەحکام الأحوال الشخصية أحوال الشخصية چیە گەلی برام گۆ دەست پێ بکێش ئینسان دەما گوت خێ بالا خۆ دە گۆیەکە خۆ بێنێ حتا ڕۆژە گۆ وەفات بێ و بجە ئەحکام نابێ ناوێ ناکرێ ئەحکامە خطبەتەیە، ئەحکامە زەواجیە، ئەحکامە زارۆکە حیضانەیە، تەربیەت الئەولادە، میراثە. Weke dibêje dibê ehkamên teamula bi jinê re ye. Heqê jin ser mêr, heqê mêr ser jinê, heqê herka ser hevdu ê muşterek di qemê nawa de. Ehkamê telaqê, ehkamê neseb, ehkamê rida'a, ev qe ehkamê hene dibêjine wana ke dibêjin dibê el-ehwalî şexsiye. Beşê siya dibêjinê de bi ehkamil muamelat, el-muamelat el-maliye, el-buyû'. Dibêje tê dest pê dike ehkamê însan nebêje di mal meta wî de, na nexêr sûkê de. Tê ji mala xwe derkevî. Tê dest pê kê bêje bi muamelate, ehkamê muamelate. Ji kirînê, el-bey' û firotin û rehen û rîba û qerd û weke selef û cemî'ê ehkamê muamelata ku dest pê dikin gel Îbrahîm û Mîcam bazarê de ne bêhtir tefasîlê bazarê ne. Heta gotê beşê çara ji ehkama ku navê wan nake dibêjin baş e îbadat hene, ehkamê îbadat hene, ehkamê ehwal şexsî hene, ehkamê muamelat hene. Baş e gelî bira. Ê got ve her sî ehkamê helakê dibêje iltîzamî pê nekî. Ê got ve her sî ehkamê beşê helakê de xirabiyê bikî. Ne bes got iltîzamê pê nekin, lê belê xirabiyê bikî. Beşê çaratê got dibêjin ehkamê cinayet. Ehkamê insan insan re dikin di dinyayê de taban. Di dinyayê de muhaseba insan ê got ve her sê beşê helakê pêk nayênê. Hesabê wî kesî di beşê çara de ye. Ew zanin ku weke di ehkamê îbadet de de li mêj ferz e, zekat ferz e. Baş e ê ku zekatê nedî teamulê çilo pê re Di ehkamê cinayê de dixuya ye. Baş e wextê em werin ehkamê ehwal şexsiye beşê duwa de. Yekî weke dibêje dibê wê jinekî ênê, wê çawa ênê? Baş e eger anî Weke dibêjin zina kirin. Eleqe dikin xaricî nitaqê weke dibêjin zewaca şer'î de kirin. Û çilo em çilo vî însanî weke dibê teamulê pê dikin. Pîrekeke zilamê xwe îttîham dike, zilameke pîreka xwe îttîham dike. Îhtîmal ew îttîham rast bê, îhtîmal îttîhameke batil bê. Çilo însanê misilman wê teamulê bi her haleta nekê. Ev der bi çare de xuya ye. Însaneke li derve muamelatê xwe yê malî de di beşê siya de teamulê xwe teamulê bi xelkê re dike, teamuleke ihtiyala, nesba, weke dibêje dibê ihtikara, istiglala, ev teamulatê ku tuccarê weke dibêje dibê ê temah di bazarê de ku pêk tên. Teamula ware çawa ye, uqubatê ware çawa ne, ev ha beşê çaran, beşê uqubata de dê xuya kirin. Gelî bira ku em bidine xuya kirin, yani heqîqeten em ku em bizanibin inu Pêxember aleyhî selatu vesselam û Xwedê Teala taban ser wî re xwist ku beşê ewil ku di Mekkehê de ku heme terkîz dikir ser ser eqîdê û ser hebûna Xwedê Teala û yekîtiya Xwedê Teala û ser îman bi erkanê bi erkanê îmanê ê ku her şeş el-îmanu billahi û melaîketî û kutubî û rusulî û bil yewmil axir û bil qederî xeyrî we şerrî terkîz di jiyana xwe di Mekkehê de ser wê dikir. Xwedê Teala dixwest ku ino vêca fêkiyê wê nakit heyata însan de vêca pêk bêne, dixwest ku erdiyek ji misilmanan re çêbibe û ino vê vê weke dibê fêkiyê wê nakit heyata misilmanan de tê xuyakirin û her çar beşê ehkamê şerîetê di erdê de bitebqênin. Di erdê de bideqin û li ser qatê wê de bide xuyakirin û tekîd bikin ino hingî îslam dîn e. û dewlet e. Pêxember aleyhî selam hingî vêce emir da eshabê xwe ku vêce koçber bibin û berê xwe bidine Medînê ka înşa Allahu Teala bi xêr û selamet wê bibê erdêk ji erdiyan weke dibê întilaqa misilmaniyê ku vêce li hemû cîhanê belav bibê. Gelê biram ev beşê me ewil bû ji beşê dersa me îro înşallah teala û Xwedê teala tewfîqa me tev deka bidê ku em ser rêya Pêxember aleyhî selatu weselam jiyana xwe ava kin û ser Pêxember sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam jiyana xwe berdewam bikin û ya Rabbî Xwedê teala tewfîqa me bidê ku nîhayeta emrê me jî ser şopa û ser rêya Pêxember bê aleyhî selatu weselam wa aqulu qewlî hada wa estagfirullah lî we lekum.